DAIŞ'ê di dawîtirîn 4 kîlometrê çarkoşe de li rojhilatî çemê Firatê dorpêç kiriye. Lê ta niha çarenûsa bi seda girtiyên di destê DAIŞ'ê de ne diyar e. Li gorî Komela Mafê Mirovan ya Kantona Cezîrê, li gorî agahiyên di destê wan de niha li Dêra Zorê 3000 girtî di destê DAIŞ'ê de hene. Lê li gor agahiya di dêrê de di van demê dawî de dor 3000 insan di dest wa de wek hêsîr hebûn. Hin ji wa digot me tasfiye kirine lê ew jî ti agahiyê sererast di wî alî de tune yê. Piştî rizgarkirina Reqayê ta dema amadekirina vê raporê 14 gorên komî hatine dîtin. Di ya dawî de 800 term lê hebûn. Piraniya van terman jî yên sivîla bûn. Kimberly Bellman jineke DAIŞ'ê hemwelatiya Kanada ye. Di van rojên dawî de ji Baxozê derketiye. Jina DAIŞ'î dibêje ku me gelek caran didît ku girtî dihatin kuştin. Ez hindek kesa dinyasim ku bêserûşîn çûn, paşê bo min diyar bû ku hatibûne kuştin. Bi bawera min hindek polîs di nav dewleta Îslamî de hene, her wek polîsên nehênî yê demê cengê duê cîhanê. Xelk bêserûşîn çûn, paşî bo me diyar bû ku hatibûne kuştin. Li gorî serjimarên ku hatine belgekirin, 220 girtî di qeydên Komela Mafê Mirova ya Kantona Cezîrê de hatine belgekirin, lê serjimar ji vê yekê bi gelekî pirtir e. Di nava 220 girtiyan belgekirî de du jin jî hene. Tevî ku DAIŞ'ê ew xaka di coğrafî de destê xwe winda kiriye, bi tevî ku bi hezaran girtî di destê DAIŞ'ê de hebûn, lê tevî agahiyê gotin diyarkirin jî çarenûsa wan girtiyan ne diyar e. Li bajarê Hesekê pir malbat hêvî winda nekirine, li hêviya ku zarokên wan yên winda vegerin an jî çarenûsa wan diyar bibe. Malbata Mihemed yek ji van malbata ye. Mihemed bavê sê zarokan e. Ji 2014 de ser destê DAIŞ'ê hate girtin dema ku ew li ser karê xwe bû. Ta niha Agirî kurê Mihemed bi hêviya ku bavê xwe careke din bibîne. Ev bavê min çûbû şoxlê xwe li Tiltemir, nêzîkî Tiltemir bû. Ça DAIŞ wî girte 5 sal çûye û em tişkî ser wî nizanin. Bes em bi hêvîn wê rojekê werin. Diya Mihemed jî ew jî bi hêviya ku rojek were ku Mihemed dergehê malê vege û vegere. Lê devera wî gelekî giran e. Ez gelekî bi hêvî min vegerim. Recwa min gelekî ji Xwedê heye ku vegere inşallah. Wallah me tiştek ser wî nebîstî. Doseya girtiyên di destê DAIŞ'ê de pir xwe dide pêş bi taybetî di dema ku pêşbîna hebûna DAIŞ'ê li rojhilatê çemê Firatê tune bibe. Lê hin şopîner dibêjin ku nêzîkî 4000 kîlometrên çarkoşe li rojavayê çemê Firatê ku bi beriya Şamê tê naskirin jêr kontrola DAIŞ'ê de ye û dibe girtiyên di destê wan de hatibin veguhestin wê deverê. Lê hêviya bi sedan malbatên girtiyan heye ku çarenûsa zarokên wan diyar bibe û vê yekê ji hêzên Sûriyaya Demokratîk hêvî dikin. Zana Umer Dengê Amerîka, bajarê Hesekê.